Silav û dem baş bînerê têja bînerên xweştivî ev deme û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirîn rêz û silavan ji xwişka xwe Siham Abdullah qebîl bikin. Bîneran eve carek dî îvara badînan hate xizmeta heweyên berêz û xweştivî. Hêvîdar im em bişên di xeleka evroke de xizmeta hewe bikin û babetê me jî bi dilê hewe bitin. Berî heyamekê bînerên me yên xweştivî li devera Amêdiyê peywendî me vekiribîn gotin daxwaz kiribîn ku em kesên layînên peywendîdar bin yan her kesatiyekê ji devera Badînan yan jî bijin ji devera Amêdiyê mêvan bikin. Ev roke jî me daxwaza wan cêbecê kir û me mêvanê me yê berêzê xeleka ev roke ji devera Amêdiyê ye ku ev jî bi layînê ragihandinê ve girêdayî ye, em dê behsa girîngiya hebîna dezgahên ragihandinê li devera Amêdiyê kin. Amêdiya xweşewîst û rêz û silavên me jî bo wê deverê hene û bo wan bînerên me ku niha li ber şaşer niştine xanê li Amêdiyê. Bîneran mêvanê me yê berêz jî rêzdar Cotyar Lawen Nihêlî rêveberê Radyoya Kelha Amêdiyê evro mêvanê me ye. Em dê hem behsa Radyoya Amêdiyê jî kin û Her wiha jî dê behsa bawerê ragihandinê kin li wê deverê. Kak Cotyar gelek bi xêr hatî bo îvara Zor spas Badînan. Siham xan memnûn im. Spas bo vê derfetê hêvîdar im bişim xizmetekê bikim bo bînerên hewa û xelkê Amêdiyê. Gelek bi xêr hatî Zor spas. Serçava. Zor spas bo te jî ku te hindek ji wextê xwe bo bernamê îvara Badînan terxan kir. Em bên di destpêkê me dibidin behsa radyoya Kelha Amêdiyê bikin. Gelo kengî ev radyoya hatiye damezirandin û aya Di demê xwe de hate damezirandin, bijîn demê wê bî ku bête damezirandin? Belê, Radyoya Kela Amêdiyê wekî te gotî rast e, demê xwe de hate ewrîkirin. Bo çî li sala 2005ê taybet piştî rejim navçûna rejima Be'sê li Siqotê wekî dibêjin çi dezgehên îlamê li Amêdiyê nebûn. Rast e menteqeka dîrî wê bû bes wê fetrê piştî întixabat hatin û ew hatin û gelek Bûyer rûydan çi dezgehên ragihandinê ne ne lokalî û ne yê bînra û ne bîsra û çi yanî nebû li Amêdiyê. Wî demî Komîta Rêxistina Amêdiyê mifal cîhazekî teqwiya gelê Kurdistan ya fedayî wergirt çend demijmêreka pexşê xwe li Amêdiyê bikin bişên bername û her çi nebî nûçeyên Amêdiyê di wê de bû xelkê Amêdiyê bikin. Cîhazekî 300 watî me dana li Amêdiyê 2005 ê yekê heft Tesîsa radyoyeke li Amêdiyê ku em şê bêjin em êkem radyo bûn hatine damezrandin. Berî me hebûn bes nemabûn. Ew pênc şeş sal bû feraxa îlamê li Amêdiyê hebû. Li wî demî Komîta Amêdiyê bi hevkarî digel Malbendê Çarê Dihûk û Mekteba Ragihandina Êketî Niştimanî Kurdistan şan îstîfadeyê çend demijmêrekên gelî Kurdistana fazayî bikin wekî dibêjin êzgê deng gelî Kurdistan terxan bikin bû Nûçe û birga bernameyên taybet di devera Amêdiyê me êkî heft 2005 dest tesîsa Radyo Kela Amêdiyê kiriye. Belê. Destpêkê wextê hate damezrandin helbet her tiştekî destpêkê hindek kêmasî hene. Destpêkê çawa bû yanî ji çend birga bernaman pêk hat û çend bêjin geştêt nûçeyan hebî û heta geştiya evroka çend welê zêde kiriye hêdî hêdî? Bêguman Kêmasî gelek hebûn, dest pê me bi îstîfade li cîhazekê dikirin, bes me cîhaz hebû, çêdî nebû. Wekî tu dizanî li wî demî teknolojiya jî heta hedekê ji hind berfireh negihiştbû def me îşte em gelek mabûn. Me bi CDya stran ew dikirin, stran û sirûd û ew bûn û maykeka ya geleka ya adî me hebû li wî demî. Her çend li destpêka wê ez tê de nebûm bes ez her ji wî cê wê bûm yanî nêzîkî nêzîkî radyoyê bûm min ku sinûrê komîtê de bûm nêzîk bûm. Zehmeteka mezin stûdyoyek me çêkir ser banê komîtê kabînek dana heta nûke jî ew kabîne amay. Karmendên wê hemî xwebexş bûn. 10-12 karmendên xwebexş kadirên ragihandinê bûn û kadirê ragihandinê jî nebû bes hatin kar kirin û nûke kadirên ragihandinê ew kesên destpêkê wêrê kar kirî. Kêmasî gelek hebûn bêjme te me Her çi nebû, kompûter nebû yanî. Hemî bi CD ya bû, mîkser nebû, tişt nebû. CD bû û rast cîhazî diçû gel laqîtekê. Hêdî hêdî piştevaniya ya mekteba ragihandin em şayn geşê pê bideng. Nisbet dengûbasa çend meheka dengûbas dida nehatine ew bikirin çunku me mecalê wêrê nebû mîkser û ew nebûne. Tenê stran bûn çend meheka. Piştî hingî mîkserek hata danan û û geştên êxbara hatin şinbêj me te leztirîn ew bûn. Kompûterek me hate dabînkirin, enternet hingî nebû me ber manşetê televîzyonê xeber çêdikirin. Her tiştê erekê hat ba xwe re ser me çêdikir û textiya xeberê menteqa Amêdiyê jî hemî li 2005 mayê du sê heyveka de em şoyên bikin. Peyamnêr hebîn bû deverên Amêdiyê ku Peyamnêr ne peyamnêr nebûn bes hikmê alaqata gel şên pitir bêj me te layê hizbê ve bû layê komîta ve bû her xebereke heban tat nagedar kirin. Piştî hingî peyamnêr jî hatine danan piştî borîna şeş heft heyveke peyamnêr jî hatine danan. Belê. Ez barim îro we cihê xwe yê taybetî jî heye û wekî dibêjin radyo xwe ya damezandî stûdyo di xwe yê heyîn. Dîtina te çend niha tiştê karê xwe wekî dîv daxwaza hewe yan jî bijin dîv daxwaza guhdarê xwe bikitin. Yanî ew bername we deynane ew ê ku guhdar daxwaza dikin we peyamnêrên taybetî deynane bû wekî bijin sinorê Amêdiyê hemî vegerit û bijin nûçêt wan bi wan veguhêztin. Belê nûke 2006 me de 2006 hêve her me dest pê kir piştî xeta înternetê geştiye Amêdiyê û yekser xeta înternetê hate danan û stûdyoyê me berfireh bû me kirine du stûdyo kontrol û cihê tehrîrê me cihê xwe dana. Em du sala piçek bertang bûn piştî hingî nûke avahiyê xwe yê taybet û heye û cîhazê xwe yê taybet û heye û stafê xwe yê taybet yê heye û her ji 2006ê ku ez wî demî bûme rêveberê Radyoya Kela Amêdiyê me dest pê kirî wekû dezgehekê serbixwe kar dikin li wê rê û xwe dan îcazeyê ne resmî li 2006ê hêve Herçende 2005 jî muwafiqe wergirt bû bes me cîhaz nebû me ew nebû. Niha em deh karmend di wê radyoyê de kar dikin. Bernameyên me me bernameyên cûra cûrê teyn. Yanî hemî dema me nûke du bernameyên rojaneyê teyn. Pexşê me demjimêr nehî spêrê dest pê dike ta şeşê êvarî. Îşkala me bi şevê gelek guhdar bêjin me divê şevê ew bikin. Îşkala hatina çûnê wana taybet devera Amedê dizanin devera devereka ya befrîn e. Karmendên me jî xirç derveyê Amediyê tên. Ji ber wê yekê em neşên pexşê xwe şevê hêve bînin. Hêjta dinya nebûye cemed karmendên xwe firêkirine ve. Ji ber hindê heta demjimêr şeş pexşê me hey. Me rojane du bernameyê tên yên girêdayî bi guhdara ve û vekirî gel guhdara ku peywendiyê bi gel me bikin û Bernameyên usbuane jî me şeş bernameyên heftiyaneyê tên gel bernameyekê du heftiya carekê. Geştên dengûbasa jî hemî serê demjimêrê ew ê rojê demjimêrê neh nebî ku em dest pexşî dikin û şeş dîmahî tê de dî demjimêr 10 û 11 û 12 û heta demjimêr 5 geşteka dengûbasa te xwarê dengûbasên me jî ne kurtî ne û ne dirêjî ne yanî hem peyam gehî te xelkê xelkê me. Belê. Te behsa ku em wekî serbexwe kar dikin yanî gelo her kesên ku serbexwe kar bikitin yanî hez kitin ku karê wî serbexwe bîn bijin pê ve diyar bidin di azadiyekî wergiritin çend weşiyaya yanî hîn bername te rexneyî we hebin yanî kesekî Mebesta min ser rê rê li xelkê rê bidine hewlatiyan evên guhdariya bikin bişên dengê xwe bikeyînin layên peywendîdar. Belê ez geh bêjim mebesta min ji ew ê yanî serbexwiyê ne mesela hizirî bû. Her ji de damezrandina wê em serbexwe bûyne. Rast em ji layê layenekî ve dema me tate kirin ji layê Êketî Şivanî Kurdistan û komîte em dana bûyîn û heta nûke jî bi tête niyasîn bi radyoya Êketiyê yanî wê menteqê heta dekî bes her ji destpêkê em serbixwe bûyne Hiç carekê jî em nehatîne wîrkirin ku filan bernameyê bîne xwarê yan filanî neyne xwarê. Mebesta min. Karê xwe de hîn azad in. Em karê xwe de azad bes mebesta min min gotî em 2006 hêve azad bûn azadiya me çi me bûne xwedan cîhaz û xwedan barega û xwedan staf û xwedan ew. Eger bernameyên me hemî wexta guhdarêt me gelek ji bînerêt Badînan saet guhdariya me dikin û telefon mişev me tên hemî şehreyê sevêrê ez barim dê deng ku em çend azad bûyne. Me bernamek hebû bernameyê Kêşên hawlatî yanî ku her kêşeyeke heba geheş ba me, negeheş ba me jî me peyamnêrê xwe firê dikin, karmendê xwe firê dikin newêrê navbeyna wan û dezgehên hikûmetê arêşê wergihandine hikûmetê û çendîn kêşe jî me bi hikûmetê berçav kirîn yê hatine çareserkirin. Em çi yanî bizanin ku an jî em bigihine wê baweriyê ku Kelha Amîdiyê ew boşahiya ku li Amîdiyê heye ji aliyê ragihandinê ve tijî kiriye? Ez neşêm vê bêm ji me tijî kirî bes bêjim me te 2005 demê me Radyo Kela Amîdiyê danay Feraxek hebû û piştî Radyo Kela Amêdî hatine danan, şinîka du sê sala piştî hingî radyo dî hatine danan. Du sê radyo dî nûke me yê tên Kela Amêdî ser berê Amêdî yekî dibêjin Kela Amêdî Amêdî dibêjin. Sê radyo dî me tên radyeka hikûmî bî ferhengxane bes nizanim niha ka şûlê xwe diket an ne. Yanî şên bêjim me te diyar e me feraxek tijî kiribû piştî hingî. Dîf me de jî kar hate kirin. Belê. Pitir armanca vê radyoyê çi ye? Yanî bes tenê bêjin wextê bîner guhdara wextê xwe borîn bi strana ve yan jî bo roşenbîrkirin û hişyarkirina deverê ye yan jî bêjin bibe te pirek navbera hewlatiyan û laynên peywendîdar ve dest. Ez şên bêjim me te her sê tiştê te gotîn em tê re ew dikin. Bo çi? Borandina demî rast e, borandina demî ye. Yanî nûke eger tu bêjî ez dê bime masderê xeberî û bime ew radyoyê hind ewa xwe nemaye heta hedekî. Bo çî? Çimku dema ez guhê xwe bidemê ne di sehkemê çav bibînim jî ka çi heye li înterneta pêş çavê min, mobayla min de heye bes rolê radyo jî rolekê giring e bo rewşenbîrkirina xelkî. Çimku radyo nav xêzanê de ya di matbexê ve ya di seyarê de ya li hemî hemî ciha. Radyo dewrê radyoyê gelek e. Me jî bernameyên me eger tu bihê sehkeyê bernameyên me Piraniya wa enî terfîhî ne çimku heke tu neke terfîhî çêbî tu hin guhdarê xwe nebîtin. Bes di wê terfîhiyetê de wekî kurdewarî bêjim heceta silkê xwe digeh neke tilkê. Yanî em wê terfîhiyetê de şên peyamekê bigehînin. Peyama me jî her ew e rewşenbîrkirina ya guhdarê me yanî rênma û her tiştekê hebîtin bi warê saxlemiyê de, bi warê rewşenbîriyê de, bi warê perwerdê de me hemî bi wara de ew êdî bernameyê teyne. Belê. Textiyot gihete heta kî ve yanî bijîn çi cihekê na gihetê û guhdarê tu hez kin bigenê? Walla me ew îşkal heta par heyva ev sala heyvane yanî paşîn bêjim par 2013 heyvane heje bû bes elhemdulillah nûke pexşê me başê berfire bûye. Her çend ev dilê me ne me viya seranserî her çend ew parêzgeha Dihukê gir bû bes em nûke şiyên textiya qeza Amêdiyê xirê bikeyn. Heta qeza Akrê nêzîkî qeza Akrê dibîtin li vîlay şê bû layê Rojhelatê Amêdiyê heta heta sinûrên Îranê çî din yani heta Hacî Emran wêrê telefon bo me tên demê xelkê me çi te war radyoyên siyareyê dibêjin pexşê we ev e 4-5 heyvelgehê te wêrê di vî alê roj avayê ve jî heta Zaxo çî di nêzîkî Zaxoyê dibîtin me îşkala digel menteqa Berwar ya heye ew jî menteqeke çiyayî ye wekî tu zanî beyna me û Berwar ya Nahiya Kanî Masê çiyayekê mezin heye çiyayê Metîna pexşê me wêrê lawaz e. Ez em ê berdewam yanî hewl deyn gav bo gavê pexşê xwe zêdetir lê dikin. Elhemdulillah ev e du sê heyveke em şoyên pexşê xwe bigehîne Akirê, bigehîne Zaxo, li vî layê heta li Bagêra têtin, heta nêzîkî Zawîteyê pexşê me digehîtin. Belê. Gelo we jî kêşa hebîna karmendên dibêjin xudan ezmûn yan jî profesyonal Karê warê ragihandinê de heye yanî bêjin gele cara her dezgayekî ev kêşe dest yê heyî ku karmendên profesyonal twîn warî de dest nakevetin. Gelha emîdî jî ev kêşe hebî dema damezrandina û heta nihe yan jî kêşe nîne û wekî dibêjin amêdiyê gelek rojnamevan li wêrê yanî dibêjin pê gihiştine. Wala tu zanî yanî Taybet li Kurdistanê giştî û parêzgeha Dihukê çi peymangeh û kulîç nebûn. Şinî vê dîmahiyê di ragihandinê peymangeha teknîkê ez ê min ya vebûyî ku beşeke ragihandinê lê hey. Xelkê me yê îlamî yanî ragihandkarên me hemî ew in evên xwe dest pê kirî yanî wekû hezek defan dest pê kirî û sinûrê qeza Amêdiyê jî şin bêjim zengîntirîn manteqe ye ku ragihandin kar lê. Çunke eger tu guhê xwe bideye her qenatekî filan kes nihêlî filan kes rêkanî filan kes berwarî filan kes Amêdî filan kes ev hemî xelkê kîrê ne xelkê qeza Amêdiyê ne û piraniya wa jî derçûyêt van radyo û van kanalê lokalî ne evên li Amêdiyê heyîn. Me demekî de em şanaziyê pê dikeyn ku em bûyne wekî neşên bêjim qutabxanek bes em bûyne cihek ku wêrê bîne destpêk bû Genc û lawên me ku dest bi ragihandinê bikin û biçine pêş. Nûke gelek çêbîr gelek hevala haş min bîtin ku dezgehên heta vî kenalî, kenalê Badînan gelek ji wan derçûyê radyoya kele Amêdiyê ne bi tehdîdekî dibêjin. Hevalên bernama bûne, bernameyên wergirtîn û hêdî hêdî ew bûn. Dîma ke em ê têlin tatîn xizmetê kenalên dî dikin û gelek kenalê gelek hevalên dijî. Mişkîla me vêre ev e yani em şanaziyê pê dikin Ku em şên xizmetekê bikin bo ragihandina ya deverê û ya parêzgeha Dihukê çend kadireka berhem bînîn. Bes pa demekî de jî em dê hinde cara aciz bîn. Tu mihtacî kadirekî bî dê fêl bît û te hindî li def te çû tu maf me. Belê. Dê me ser vê babetê ku wextê xwe fêr dikin. Belê me peywendiyeke yê kak Emînê li gel me em ê wergirin. Kak Emîn kerem ke. Dem baş. Dem baş serçava. Baş im. Belê kak Emîn fermo. Em destxweşê li kak Cotele. Rastî bernameyekî pêşketî ye. Gelek spas. Taybetî em destxweşê li kak Cotele em dikin. Bi rastî bo bo ragihanê de gelekî çalak ye li dever Amêdiyê. Belê. Ne bi tenê li radyoya Kela Amêdiyê belkî gelek dezgehê din jî gelek kesekî pêz e. Rastî em destxweşê li dikin. Belê. û piçayê min a ji hey kay cotyarê. Belê. Belê. Me got bo çi yanî me peyamnêr me nînin devera şêla bizê. Xane sebeb jî çi ye? Ne li radyo ez pê dihesîm ne jî kenalê dî. Baş e geşt. Rojhilatê devera ku pêşketiye û xelkekê zorê lê heta kêma tu peyam nêbînim. Geşt peyama te zor spas kak Emîn dest xoş bû peywendiya te. Kak Elî fermo. Elo dem baş çawanî başî? Dem baş ser çava zor spas. Başî xwîşka Siham. Zor spas tu çawanî? Elhemdulillah tu çawanî kako? Ema tu sax bî kerem ke. Pirsiyareke heye. Kerem ke. Dixtor Seydey ser gotî Zaxo û Zawî te wara bes bo çi got Duhokê radyoya we nîne? Duhokê nîne? Belê. Belê here pirsyara bî. Belê xêra dawî bikim û spas bo we birim. Zor spas bo te jî dest xweş kak Elî. Bersiva te bo kak Emînî. Wela ez destpêkê pîrozbahiyê li xelkê Şêlazê hemiyê dikem ku maweyeke hatiye ragihandin wekû nahiye nûke rêveberê nahiye hatiye danan pîrozbahiya li wan dikem û rast bêjî yanî devera Şêladzê nahiya Şêladzê nûke em bêjî nahiya Şêladzê pîrozbahiyê li wayê lê dikem pêdivî ye ne her tenê bo radyoya me ez bawer im feraxeka îlamî ya li wêrê heye yanî hemî peyamnêrên gelek dezgeha li wêrê dikêm min em wekû radyoyeke li Amêdiyê textiya şûlê xwe dikeyn bi rêka elaqat û Ragihandin karên dî yên ne ku bi dest me jî girêdane. Her hedeseke a ku hebêtin em textiyê dikeyn. Bes dê hewl den ku em înşeallah di paşerojê de bi helkefta nahîbûna wê em peyamnêrekî jî li wê rê deyn çi ku êdî dê mihtacî wa bîn. Belê. Ev e vêca wekî mizgînî lê hat hînê peyamnêrekî jî deyne ne Şêla Dizê û wekî pîrozbahiyê me jî bo wê deverê bi bûneyekî dibêjin Şêla Dizê bûye nahiye. Hêvîdar im ev dezgayên dî jî wê deverê ji bîr nekin. Bi rastî jî gelek wekî dibêjin kêşe û arîşe li wê rê durist dibin û heta dezgayên dî li hewara wan diçitin. Rastî giring e, li mintiqeka berfireh e. Gelek giring e bi rastî. Kak Elî jî dibêjit bo çî Duhokê nîne. Ez bawer dikim te behs kir belê te got li Duhokê nîne. Evê tu bersiva Kak Elî bidî bo hemî wan guhdarê. Min got yanî ev xwe pêlên radyoyê îşkal me hey zan yanî mintiqên çiyayî ew nabîtin FM. Îşkalên me me rêkê nadene me ku em bircê xwe jî danîne gelek ciha û hem meselên madî jî em wekû radyo hin ew dî me nîne. Bes nûke me cihazekê hem şên textiyê bikeyn bes me rêk nîne ku em cihaz meselen danîn serê garey. Mecal nîne yê tijî bûyî vê dibêjine me. Gel şerîkek We daxwaz kiriye û gotine we rê nîne yanî. Me daxwaza kirî gotî nûke mecal nîne li serê garey. Çi cihê nîne şwî cî pê ve yanî illa ew cihe bidan? Mişkîle yanî dê hebît ez şên bircekî danim bes pa tekalîfê tu dê ser min gelek bin. Yanî tekalîf gelek in wekû radyo em radyoyeka mehellî ne ya Amêdiyê yanî radyo kele Amêdiyê ye. Ne ku em bêjin em bes jê taybet bi Amêdiyê bixwîne bes em mehellî ne destpê kirin em hatine danan mîzaniye û budce û tiştê me hemî ser sinûrê me hatiye danan yanî dîv pexşê me hatiye danan. Nûke ez bircekê dî danim cihekê dî me daxwaz kirî înşeallah paşerojê de hîvîdar im çawa ka nûke cihazê me ve du sehîveke cihazekê baştir bi me hatî Paşerojê de em şên bircekî danîne. Belê. Belê ve tiştekî baş e ku daxwaz ji Dihukê bête kirin ku radyowa bigihe te Dihukê ke wate guhdar û ji hejkirin geleha Amêdiyê li vêrê jî hene û hez dikin guhdariya Guhdarên me yên radyoya bi giştî yanî gelek gelek dilsozê radyoyan e yanî hemî radyoya jin bêjim. Yanî xwe bi rêka rêka telefonê înternetê radyo bo yek û du neqil dikin. Gelek heval me tene spasiyan hemiya dikim. Dihukê li sêmêlê telefon bi me tên filan kesî bi min pexşê hewa neqil kir. Yanî hin dilsozê bernam girêdayî bernameyên me ew ê me ne li menteqê. Yanî ez hîvîdar im em bişên paşa rojeka nêzîk pexşê me bigihîte hemî hemî Kurdistanê. Her çi nebît hemî Dihukê. İnşallah. Kak Adilê li gel me ji Nerwîç. Fermo kak Adil. Belê êvara we baş. Êvarî baş ser çava. Sax bî. Ez birayê destxweşiyê li we dikem û karmendê Badînan Saz û kiranamêvanê te jî dikem. Gelek gelek spas. Bi rastî bernamecê te jî hemî cihê xwe dane. Êk bo êkî wekî dibêjîn çi ser genca bî çi ser êzga bî êzgê kurdî an dengê kurdî. Bi rastî ez xwe min çi gazinde nînin û wekî dît ez ve destxweşiyê li hewe dikem. Û ez wê dizanim wekî dibêjin hemî şoreşeke ku hosayîn va bernamca bîne xwarê û ez bêjim hema eke karmend êk bo êkî wekî dibêjin xwe zehmet det û di bir xerê bûn ji bo êzgê kurdî. Ku xelkekê me yê razî bî, tema dijin bes ev e û destxweşiyê li hewe dikem. Gelek spas kak Adil. Rêz û silavên me jî qebîl bikin û rêz û silavên me bo hemî Kurdên me yên xweşewîst li Nerwîç niha li Akincî ne û hîvîdar im em bişên çi bi rêka vê şaşê û bi rêka xizmeta me ya ragihandinê em xizmeta hewe bikin û xizmeta Kurd û Kurdistanê bikin. Kak Idrîs li gel me, fermo kak Idrîs. Dem dem baş. Dem baş serçava. Xêrat me mêvanê bernamekê. Gelek spas. Belê. Derbareyê babetê min divê ez rûnkirinekê bideme ser babetê. Belê. Ragihandin, kartêkirina ragihandinê ji min ve kêmtirîn e ji her kartêkirineka dî li ser komelgehê me bi şêwekî giştî. Heke em tehkeynê ev ji tiştî notayekê hêr ve ev dam û dezgehên ragihandinê peyda bûn yê ti heme cûr yê ti hemê layena. Belê. Bi şêwekê aktîv an jî em çi bijîn erênî Astê rewşenbîriyê li dest gencê me yehniya zêde kirî ji nehiya pêzanîna ve, ji nehiya keltûrî ve. Em hez kên ev ev dezgehê bi ragihandine vê lokaliya vê navçeyî bi rastî girîngiyê bidene keltûrê wê navçeyê, wê minteqeyê bi şêwekî giştî. Ya duyê jî hewsa pêzanîna li ser deverê din jî bidene wê minteqeyê ku pêzanîna werbigirin. Carekê min li govarekî xwend yekî pirsyar gotî Reîsê Amerîkayê wî wextî kêr ronakbir ginî. Gotî eger mîzaniya dewleta Amerîka 100 dolar mana tê de tu dê kî ji bayê de me dêxî. Gotî ez dê 98 dolara te me ragihandinê. Gotî ez dê du dolarê cî ferq kem hemî layên cî de. Kewate li vêrê girîngiya ragihandinê diyar dîtin. Heke em tekênê berê bes radyo bûn, berê ku ev TV ye û ev tiştê diyê tê nûçe ku alem tê di ser kesê. Berê xelkî pitir girîngî da radyoyê guhdarî dikir. Yanî ciyekî muteqef peyda bûbû di hemî bara de. Yê xwe da bernamê dibûne stran daxwazkî bûn, çîrok her strankî çîrokeka hey yê teqafî bûn, rewşenbîrî bûn, keltûrî bûn. Yanî xelkekî melûmat ji radyoya digirtin. Lê gavkî gelek bara da ragihandina berfireh bû. Lê cihêlê me, xelkekê me bare pitir çî de hindek tiştê neyê mifadar. Em hêvî dikin radyoyê di me dewrê xwe rolê xwe bibînin û ez girîngê jî ez tiştekî bijime seydayî eger ev radyoyê di me peyamnêr hebin li seredana gunda bikin behsê kiştûkalê bête kirin, behsê keltûrê wan navça bête kirinê gunda hey û zor spas. Zor spas bo te û bo wan wê komênta te kak Idrîs dest xweş. Peywendiyek dî kak Kenan li gel me ye fermo. Merheba xwişka Sam çawanê baş î? Serçava zor spas hîn baş in? Belê baş im xwe dişta razî bî dest xweşê bernamê te dikim xwişka Sam. Gelek spas. Bes dengê televîzyona xwe kêm ke kak Kenan eke zehmet nebit. Belê Kenan telefon ke te xwişka Sam. Belê. Gelek sax be belkî tu nêseyî Kenan Selan hunermend gel te ne. Serçavên min xweşhal în kerem kin. Meme destxweşiyê li Seydoyê dikeyin Seydoyê cotkar. Barim Kenan nêrwe ye. Belê. Belê min pirsiyarek Seydoyê hebû xwişka Sam. Fermo. Rast em destxweşiyê bernamecê wî jî dikeyin rastî bernamecekî gelekî cihê xwe de bes bes heta nûke min neyît mesele ku em jî stranbêjê devera Omîdiyê ne yanî carekê mesele Seydoyê cotkar yan Yanî yekê ji bo me firêkê bî ku em çûbîne wêrê me jî peyama xwe gehandîtin an me xizmeta miletê xwe kiribîn, me xizmeta radyoya wan kiribîtin. Vêca em gelek yê piştgirê xwe vehavêtin bi rastî. Belê. Eve eve rexne ye. Te rexne kir kak Cûtyarî hey. Belê. Belê min rexne se Seydoyê Cûtyar hey bûne em jî stranbêjê toyê deverê ne. Belê. Jî heme heme ragihandina û heme heme komana diçe tasa em em amodeyne bû û bes to nizam gelek piştgirê xwe ve tovê tu. Em hesên yanî dema me bihte kirin rexê we be jî û rexa Umîdiyê be jî û heta nûke em endam hesab nînî. Belê. Baş e kak Kenan û Senan zor spas bû peywendiya hewa û beşdarîkirina we di bernameyê Îvara Badînan de û ez hêvîdar im jî kak Codyar xemekê ji bijin mêvandarîkirina hewa bixwazit û eger derfet hebit em jî di bernameyê xwe de hewa mêvan kîn ser çava. Kak Rizgar digel me fermo. Bele, wesa diyar e kak Rizgar digel me nemaye. Kak İdrîsî behsa tişek gelek can kir bi rastî û spas bû kak Adilî jî ji Nerwêj tinî destxweşî li me kir. Ez bêjim bînerekê me yê berdewam e yê Îvara Badînan. Ku li wêrê mitebaa vê bernameyê tî ji destpêkê û heta niha rêz û silavê min ê germ werbigirin malbata wî û li hemî hewlatî me yên xweşewîst li wî welatî. Kak Idrîsî jî rastî behsa tiştekî gelek girîng kir ku astê zanyarî pêzanîna li def mirovî zêde dike radyo. Helbet çi pê nevêt yanî guman tê de nîne ku ragihandin çend karîgeriya xwe heye li ser bijin guhdarî yan jî bînerî yên hewlatî. Ji bilî ku tu dizanî deqe bi deqe çi bûyerek rûy daye, wisa jî tu bi xwe pêzanînên nî werdigirî derbarê her buwarekê de bitin. Bi taybetî jî wî behsa buwarekê kir yan jî bijîn behsa keltûrî kir. Eger hîn girîngî bidin keltûrê wê deverê, hîn çend vî buwarî de yanî girîngî dine di radyo xwe de? Me mesela Gihandina pêzanîna wan a yek ji bernameyên me ya rojane taybet demjimêr dehî spirê te ewrkirin, peywendî jî têne wergirtin, tewerekê vekirî jî heye ku rojane em yek ji diyardên yên nav civakî de berçav dikin û guhdar jî komêntên xwe ser didin. Dîsan her turê de her çi amojgarî û her çi tiştekê yê bi mifa hebîtin ji layê saxlemiyê ve, ji layê hatinûçûnê ve, ji layê perwerdê ve, Em di wî bernameyê de ez barim guhdarên me hemî zor mişareke dikin. Bo mesela keltûrî û mesela filklorî wana devera Amêdiyê devereka ya zengîn e filklorê xwe. Filklor eke em bêjin keltûr piçekî cuda bi filklorî. Me bernameyeke taybetî heye em bû kak Sen'anî jî Ken'an û Sen'an ku du hunermendên hêja yên devera Amêdiyê ne. Me ji bîr nekirîne û em çi hunermendo jî ji bîr nakin. Bes Derfeta wê rê bû strana serdem û ew êdî amîrên muzîkê û yanî tekalîfa wan piçek pitir e ji meselên dîtir. Eger me bernameyê folkloriyê heye û me bernameyê hunerî jî yê heye me bernameyê hunerî hebû berî nûke peywendî bi hunermenda te dikirin. Her hunermendekê berhemek heba ewek heba em mêvan dikirin he bi rêka telefonê ba bi rêka amadebûna ya zîndî ba bernama me hebû bernameyê pêzanînên hunerî hebû. Me gele bername ser hunerî jî ew dikirîn. Ez cewaba kak Kenan Senayê de paş yanî me ew ji bîr nekirîne. Nûke jî bernameyê me yê berdewam e û her gava vê di peywendiyê me bikin bo bernameyê Derya Filiklorî me heye. Ez an du hunermendên stranên serdem û filiklor her duka dibêjin. Dergehê radyoyê vekiriye bo her kesekê bihêt xizmetekê biketin. Êk ji şanazî diku em xwe dibin me çi car rêk li kesî negirtiye. Ne ji layenê siyasî ne yê neteweyî tu zanî menteqa me menteqa Amêdiyê Aşûriyê lê teyn Bisilmanê lê teyn. Me çi lê nekirîn enî me hemî buwara de xizmet Bes wî fir belkî wekî bijin derfet zanîbit ku ev rike dengê xwe bigehîn te te rika bernameyê kem û rexnawî wekî bijin serserê me wan ji bîr nekî. Eger hat bîte ji bîr kirin jî me ne ji bîr kiriye bes her çi nebît peywendiya wî ji me ve hebîtin nêzîkî me ye û em dê salê pê keyin û înşeallah bû bernameyê me ye ew dê mêvan kin nûke bizvînê demê Bila xwe amade ket bo heftiyê dibê mêvanê bernameyê me be. Belê. Hêvîdar im geş bit kak Kenanî û Senanî û bîner têje xweş TV dê çîne navbirekê yan jî bijin bêhnvedanekê piştî bêhnvedanê dîsa me berdewamî din îvara badînan kerem bikin.